Mihemed dema te xweş be agahiyên zêdetir em ji te bibihîzin di derbarê vê vekirina dibistanê de ji hêla kê ve ye em dixwazin nas bikin ji ber ku niha logo ya desteya çandê li pişte diyar dibe. Em dixwazin agahiyên zêdetir di derbarê vê vekirina vê dibistanê de ji me re ragihîne kerem bik weşan li ba te yî. Bela res de baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan ku te jî anî ziman ji alî desteya çandê her wiha tevgera çandê ye kantona Firatê ku wekû mizginiyekê ji bo xelkên kantona Firatê ku dibistanekî muzîkê li Kobanê tê vekirin ew jî ku wê li ser asta kantona Firatê xwendekarên xwe werbigire di wê dibistanê de. Ev dibistan ku yekemîn car e dibistanekî bi vî rengî li wekû kantona Firatê de li bajarê Kobanî tê vekirin. Yanî beriya vê dibistanê ji xwe peymangehên muzîkê li bajarê Kobanî hebûn ku wekû peymangeha Vejîn ku ew jî tê de gelek perwerdeyên muzîkê têne dayîn di wê peymangehê de. Lê îro ku wekû dibistanekê ku tê de gelek beşên hane fêrkirine li ser amûrên muzîkê û her wiha li ser strana jî ku wê di dirêjahiya pênc salan de wê xwendekar di wê dibistanê de bixwînin. Yanî bi taybet ku ev proje vekirina dibistanê armancên xwe cuda jî hene ji bo pêşxistina di warê hunerê de ku xwendekarên ji temenê 12 salî heya 18 salî wê pêşwazî bikin di vê dibistanê de bêne perwerdekirin. Li gorî wê ku projeyekî avakirina orkestrakê ji wê hebe di bi armanca vekirina vê dibistanê. Niha ji destpêka vê mehê de heya panzdehê mehê wê êdî xwendekar derbasî Navenda Çand û Hunerê Baqî Xido dibin li vê derê navê xwe tomar dikin ku piştî wê êdî dest bi xwendina muzîkê bibe di wê dibistanê de. Me kurtasî hinek agahî behs kirin Aras. Em ê niha ji mîvanê xwe bêhtir nas bikin armanca avakirina vê dibistanê. Her wiha ku agahiyên xwendinê bi çi rengî ne wê çi werin têna çi tê de were dayîn. Ku niha li kêlek me Mamoste Hisên Xanê ku rêveberî beşê Hunerê yê dibistana Kobanî ya muzîkê her wiha ku rêveberiya peymangeha Vejîn e yek ji hunermendên bajarê Kobanî yê navdar e. Em xêratina we dikin mamoste Hisên. Yanî we projeyek niha li dar xistiye li bajarê Kobanî hûn dibistanekî muzîkê ava dikin we dest bi xebata wê jî kiriye ku projeyê we gelek hene li ser vê dibistanê, biriya vê dibistanê hûn ê pêk bînin. Em dixwazin bêhtir tu ji me re behsa vê yekê bikî. Armanc ji avakirina vê dibistanê çi ye û projeyên wê demê pêş ku hûn biriya vê dibistanê pêk bînin wê çi be? Roj baş ji bo we û ji bo hemû şopînerên Ronahî TV. Spasiya we dikin ku ev derfet we da me. Yanî te belkî min dît wek xewnekê te jî anî ziman û hevalên me yên Ku berî te jî gotin ew wek xewnekê bû ji bo zarokên Kobanê ew herêma Firatê bi giştî. Yanî wek di xeyalê me de bûn ku em rojekê kesne muzîkvanên akademî bi rengekî baş fêr bibin, bi rengekî baş li ser sehneyan, li ser deran beşdar bin. Xewnek bû lê îro em gava yekemîn ji wê dest pê dikin. Yanî berî vê bi salekê pêşniyar bû û hate nîqaşkirin. Henî hate erêkirin. Ked û êmekekî mezin hate dayîn rastiyê kesên ku bi me re bûn alîkar cihê spasdarê ne, yanî Destaya Çand, her wiha Tevgera Tevçand ya Herêma Feratê spasdar in vanan. Bû gelek civîn, gelek nîqaşat hatin kirin, henî ku gihîştine armanc û encamên ku em dixwazin pêk bînin. Yanî dibistanê vebê wek te jî anî ziman, yanî ji yekê vê heyvê de zate tomarkirina navan, qeydkirina navan tê kirin, 16, 17, 18 ê bibê wek fehs muqabelê. Belkî gelek kes navê xwe qeyd dikin lê ema belkî em geleka kesa qebûl nekin. Em ê di nav re kes ne ku guhê wî hunerî hebe, kesên ku hestên hestiyar be, kesên ku em tê de tiştine bibînin balkêş, astekî xwe yê çûk hebe ku em karibin li ser kar bikin. Ev ê pênc sal were xwendin yanî em ê ji nav pênc sala de hemû cureyên muzîkê perwerde bikin. Hemû. Yanî çi tiştê ku pifî ne, tiştên alatên xerbî ne, alatên mê şerqî ne. Lê sala yekem, sala yekem bi zat wek xwendina nota, solfêc îqaî, solfêc xînaî were dayîn. Bona yek, bona di du werine xwendin. Em binên astê wan î vê dersê. Fikrî werin dayîn li ser muzîkê, li ser çanda gelan, li ser çanda kurdan, li ser amûrên muzîkê bi xwe, li ser kesên di muzîkê de kar kirine, kesên ku vixwasî mek dîne. Yanî dibê ev şagirt bigîne astekî dagirtî di him milê nezerî de him milê pratîk de. Be'dî grûp ku em dexin ew ê yanî nezerî bixwînê jê şinda em ê fêr bikin wek tembûrvanan, wek salê yekemê tembûr bidin, ûd bidin, keman bidin. Di bala me de em çêlo bidin ku em ku têrê bike asta me. Salê di duyên em ê dest bi aletên pifî bikin. Salekê ritim jî heye, em ê ritim jî bidin. Mamoste li vê derê ne. Me gî beşdar kirine. Me têkilê xwe bi mamosteyên derve re jî çêkirine ku sala di duyê û siyê tevlî me bibin. Me li henî astekî nîqaş wan re kirî. Em ê hîn her serdana wan jî bikin, resmî bikin meselê. Yanî em di wê ewê de ne kar dikin. Mebesta me ji wê meselê ku em li bajarê Kobanê be'dî fetrê çar sal, pênc sal em 60, 70 kesî li ser sehnekê bînin ku hemû amûrên muzîkê Yê ku em nas dikin, kanibin bi kar bînin ku em kanibin orkestrakê li Kobanê ava kin di astekî akademî de. Niha mamoste em dixwazin vê jî nas bikin. Kesên ku werin xwe tomar bikin di vê dibistanê de bixwînin. Te dît gelek dibistan hene mesela pere jî tên dayîn. Di vî warî de ev dibistan wê xwendekara bi çi rengî pêşwazî bike, wê di warî meseleyên peran de wê hebe, tune be. Tu vê jî bo me û temaşexanan zerar bike. Yanî ez jî nikarim misoker bikim ji te re lê tiştê ku ez jê tê de nîqaş dibe ino em dibên wexta tomarkirina nav, qeydkirina nav em tiştekî remzî vê re dibên yanî wek ku 25,000 ne ku kêm e zêde ye ino bes îltîzamekî xwe çêbibe te dî ne tiştek e yanî ew perina ne ji wî me tiştek dikin mesrefê ku li wê bibe ji wê pir bîtir e yanî amûrên me kirine bi se 40,000 dolar e em Naxwazim bîne zim û va tiştana ji ber ku em dikine ev tevger û ev deste xwedî derketina xwe diyar dike ji bo vî zarokê vî bajarî. Lê me wek nîqaş tê kirin û em bigirin negirin em hîn negihîştine ti ewê yanî û helbet jî vê wek tecîl wexta bîdaya tecîlê meblexekî pirî besît yanî hinek qedrekî çûçik ji pera bes manê girêdana wî çêbibe ino zanibe ji bo wî tiştekî hatî. Ev meselakî pirî ew e yanî belkî bibe belkî nebe jî. Ji 12 heynî 18 em ê bigirin li vê peymangehê. Te dî ji ber ku çi ye? Ji ber ew 12 êdina yanî ji asta zarlixê dikeve asta ku inokê bi ciwan bê. Çar sal pênc sala jî bixwînê girêdana wî ji muzîkê ve were çêkirin ew jî êdina dest ji me bernadê. Ev pirsgirêkê vê bi me re derkeve em zanin em ê kesekî astê wî baş bikin piştî fêr jî bibe belkî me bêlê herê. Te dî ya disafirin ya darin kar tînin ku qîz bê darê dizewicê ku Xort bê disafirê ev pirsgirêk cem heye. Ji ber vê jî me hesab jê re kirê ino em her amûrekê ku çar gerekî me ne ez ê heştan perwerde kim. Ez binêrim ez ê çawa bikim. Dibê hîstana her nîvçe biterkînin. Dibê jê ne hez nekin nikarin bi serî bikin. Binê çetin e nikarin berdewam bikin. Yanî çar sal pênc sal îltîzama însanekî bi te re jê re zeman dibê jê re wext dibê. Cih vê ne li vir bê yanî belkî em li vê derê bes tewne tomar kirine lê ema cih xwe li avahiya nîye li Kobanê sê taq in. Me biriye, bes henî ku vala dibe û cahaz dibe, em ê bineqilin wir. Tenê tomarkirina nav, qeydkirina nav li vê derê ye û wek fehs muqabelê li vir çêbe. Bi hêvî me jî yanî kesên ku gor telefon me dikin, kesên ku tên serdana me dikin, yanî tiştekî kemekî pirî mezin e. Yanî zarokên Kobanê hema hemû berê xwe dane vir e. Lê tenê ne em kêm muzîkê ava bikin, me got tenê me me jî got te re, em vî zarokî baş fêr bikin. Hestiyar bikin. Û taybet parastina çanda. Parastina wî şexsî şexsî. Wî tiştên şaran, tiştên kolanan te dî ne baş dibe. Dike bi tiştên ne boş boş nekeve. Yanî bi hêsin were li cihekî şexsê xwe nas bike, wek însan xwe îfade bike. Em tiştên baş ber wî ew bikin, fêr bikin. Yanî em muzîkvanekî jê derxin bine dawiyê. Ev e mebesta me. Mamoste bi kurtasî bêjî mesaja te dawî ji bo Zarokên hane ku yê bajarê Kobanê ser asta kantona Firatê jî ji bo xwediyên wan di pêşketina di warê muzîkê de ji bo parastina çand yanî mesajekî te hebêt ji bo wan pêşkêş bikî. Yanî ez di serî de ez ê xwe bikim mînak. Yanî min henî ku xwend ez bi rû dişixulîm bi şev diçû min dixwend û bi pera jî û bi ezab jî. Ev îro belaş e. Me qapî vekiriye. Xwedî derketina rêveberiya xweser li zarokên vî bajarî ne. Em jî dibê alîkariya van însana bikin tenê werin. Zarokê te ji bilî ku tiştên vala jê derkevin, tiştine pir baş jê derkevin, li kêlek wê jî xwendina xwe jî bike. Însanekî zane, însanekî muzîkvan, însanekî hestiyar, şexsiyekî seknakî pir baş tê de ava bê. Ez bi hêvî me ku kesê dengê me digire û Kobanê bi giştî. Na Feratê bi giştî berê xwe bidin navenda Baqî Xido û navê xwe tomar kin. Belê. Ji xwe te behsa xwendinê jî kir, wê wextê wê di saet çar şinda bê, bandorê li xwendinê dibistanê wan dijî. Erê rast e, me bi zanebûn û lokirî heftê du rol in. Belkî bi sisê bê jî saet çarê esir piştî ku dibistan diqedin heyanî heftê êvarê du rojan, sê rojan ji heftê em ê bikin manê ku bandor li rewşa wî malbetî jî nebe û rewşa wî xwendinê jî nebe. Mamoste em gelek spasiya te dikin tu bi me re beşdar bûyî, te dema xwe ji me re veqetand, te derbarî vê projeya we ya avakirina dibistanê bi me û temaşevana te parve kir, gelek spas. Ser çava bi xêr û xweşî, serkeftin. Belê Aras, avakirina dibistana Kobanê ya muzîkê wekû mîvanê me jî da diyarkirin gelek armancên wên hene ku li Kobanê di warê hunerê de, di warê parastina çanda avakirina muzîkvan û hunermenda li ser asta kantona Firatê bi taybet bajarê Kobanê de projeyekî gelekî girîng û berfereh e. Wekû mîvanê me jî da diyarkirin niha ci ne ev der e ku niha em niha navenda Çand û hunera Baqî Xudûn e li vê derê tenê tomarkirin çêdibe cih wê li taxa nû ya bajarê Kobanî me li wê derê tê amadekirin. Piştî bê hazirkirin wê dibistan derbasî wê derê be. Bi taybet ev xal jî ku gelek xwedî vê jî difikirin ku bandor li xwendina wan ya din ya dibistanê dibe. Ev yek jî çênabe ji ber ku piştî dema dibistana giştî ye. Ku di saet çar şûn de û tenê hefteyê wê du roj an jî sê roj li gorî pêwîstî û nîqaşê niha tê kirin wê were diyarkirin. Ji ber wê jî em jî wekû rojnamevan vê daxwazê jî dikin ku her kes zarokê xwe bişînin di vê dibistanê di warê hunerê de, di warê parastina çand de ku bi taybet gelek bi salan e em di çanda me di qirkirinê re derbas dibe. Parastina vê yekê erka me her kesî ye. Belê Mihemed te spasiya mêvanê xwe kir, em jî spasiya te dikin got bawayekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû te ev agahî derbarê vê navenda xweş û pêngava baş ya erînî bi me re parve kir. Gelekî spas nûçeganê me Mihemed Mistefa.